Balafirên Hevpeymaniya Navdewletî bi mûşekên dûr avêj roja şemiyê 31 meha heştan 2019 baregehna leşkerî lê Rojhilat û başûrî bajarê Idlibê ser bi hinrêxistinên terorîst ser bi Qaîdê ve hin grûpên din ku Amerîka ew xestine dîsta terorê de armanc kirin bi dihan çekdar û serkirdeyên grûpên çekdar hatin kuştin birîndar bûn. Wezareta Derve Amerîka Pentagon di daxuyaniyekê de ku ji aliyê Errol Brown ve berdevkê serkirdeyetiya navendiya Amerîkî ve hat ragihandin tekez kir ku wê proseya asmanî serkirdeyên rêxistina Qaîde li Sûriyê ku berpirsin di ber êrîşên li ser welatiyên Amerîkî û hevparên Amerîkayên sivîl li Sûriyê kiriye armanc. Ew yek ji aliyê rewangeha Sûriyeya mafê mirovan ve jî hat tekezkirin ku wê êrîşê devara navbera Kefreya û Mearet Misrîn li Rojhilatê Idlibê armanc kiriye û zêdetir ji 40 kesî di encama heft teqînên tund de kuştiye. Ji aliyê xwe ve jêderna xwecihî jî eşkere kirin ku Hevpeymaniya Navdewletî avahiyek ango mirîşgehek ku grûpa Ansarî Tewhîd wekû fêrgeheke leşkerî ji xwarabkartanîn li başûrî Idlibê armanc kir. Di encamê de zêdetir ji 45 çekdaran hatin kuştin û zêdetir ji 23 çekdarên din bi tundî birîndar bûn. Li gorî hin jêderan ji wan yên ser bi opozisyonê ve çekdarên hatine armançkirin ev in: Ansarî Tewhîd, Hurrasê Dîn, Odaya Proseyên û Herredil Mu'minîn ku Hurrasê Dîn beşê sereke jê Desteya Tehrîrê Şam ya ser bi Cebhatin Nusra ve serbarî ku berpirsê Desteya Tehrîrê Şam Ebu Mehemedê Colanî jî hatiye armançkirin lê caran vîsa wî tanha nezelale. Derbarê wê êrîşê Wezareta Berevaniya Rûsya roja yekşemê di daxuyaniyekê de got ku ew proseya asmanî ku Amerîka li devera kêmkirina asta şer ango agirbestê li Idlibê bê agahdarkirina Rûsya û Tirkiye pêk aniye hemî rêkeftin bin pêkirine û sîstema agirbestê ya ku ji roja şemiyê sibehê ve ji aliyê rejima Sûriye ve hatî ragihandin wate piştî yek rojê ew gav ê xiste di metirsiyê de gelek dever rûxandin û kuştî li pey xwe heştin.